سرê sibaha îro welatiyekî Kurd bi temen li gundê Meydankê ê navçeya şera ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê dema hewl dida rêgiriyê li ber dizan li gundê xwe bigira, şehîd bû. Li gorî jêdernê xwecihî ku welatiyê bi navê Ednan Reşîd Emîr serê sibaha îro ji aliyê grûpeke ku hewla diziyê dikir, rastî guleyekê hat û jiyana xwe ji dest da. Li ser vê bûyerê Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan belav kiriya ku grûpekê hewl dida serê sibaha îro diziyê bika. Wê demê Ednan li ser dengê wan dizan derket û hewla rêgiriyê li wan kir. Lê çekdaran guleyek berdan serî wî û yekser jiyana xwe ji dest da. Rewangehê her wiha got ku ew welatiyê bi temen bi xwe xwedî çavna lawaz û nexweş bû û baş nedidît. û duh jî rastî hewleke diziya traktora wî jî hatibû. Lê ew hewl bi ser neketibû. Li aliyekî din û li gorî rêxistina mafê mirovan li Efrînê ku rêbenda çekdaran bi tenê 200 metreyan dûrî cihê wê bûyerî bû. Rêxistina bi navê Sûriyên ji bo rastî û dadweriyê jî belav kirbû ku di meha Eylûna borî de 127 haletên girtinê li Efrînê hatine encamdan. Di nav wan de 17 jin û zarok jî hebûn.